Dewrêş serî xwe rakir got, Se'dûn birawo dilî milîhane, te vê sibê berra da dilê min xurî û pêt arê daran e. Vegera min tune li mal û xwediyan e. Qey min sûra bajarê Diyarbekir nedaye pêş te û hevalan giştiyan e? Ê ku dilî xwe dixwaze mal û xwediyan, bira piştî xwe bide min û berî xwe bide mal û xwediyan e. Min bi tenî xwe rakir fîncana serbixûn ji ser sinî û tebaxê zêran e. Kesek li pêş çavê min nabe xewan, ne ji bavan, ne ji diyan, ne ji hevalan, ne ji meriyan, xeyn ji qîza paşayê milan. Vaye roja sisiyan e, ez derketime ji bananiya konê paşayê milan, Ezraîlê mewtê pê de li hemberî çavê min sekinî dibe xewan e. Ez berê zanim. Ez nabînim guliyê Edûlê mor, wê bi min re here diyarê qebrê. Axa kendal û karnan im. Hema nefsa dinyayê nefseke pir e girîng e giran e. Ez dikim niha kulê hindirî xwe gîh ji te re vekim. Ez dixwazim rokê berê serê xwe bidim diyarê qebrê axa kendal û karnan. Temamî kulê milan di hindirî min de şax û şop vedane. Eciziyan beg û egîdê serdarê milan ku bibêjin kurê Evdoyê Şerqî dizekî keran e. Li hêlekê keç û bûkê wan li dorê Edûlê diciviyan digotin, Tolê heriya dunê li serê te bîyê, qey te jî girtî ji xwe re meraqeke dilan e. Kurê Evdoyê Şerqî dizekî keran e, sal danzdeh mehê Xwedê xwe dikemişîne li devî gêdig û newal û keriyan dizekî keran e. Te behra Amerîkan mala Ebû Redê xerab kirî bi devî segekî çolan e. Edûlê wê çaxê serî xwe radikir li wa qîzan digo, Ji heqê kurê Evdoyê Şerqî re di dilî min mekine loma. Taximê sîng û berê mitolê ji baxçan baxçakî gulan e. Bekçî xwe hindiyekî Hindistanê tunê di dil de merhemet û wijdan e. Rê li mêrê milî girtiye. Ez zendê xwe kale gewr nakim bin serî mêrê milî lê hema ji kekê Se'do re baxçakî serbest e. Cihê kirina gilî û gazincan, rijandina kul û derdan e. Bira tê de bimîne heta roja serî xwe didê diyarê qebrê axa kendal û gornan. Ji çavê min dibûn gurûniya hêsan, min kela di hindirî xwe de lê dikirin, hezar dişeetandin, min destê xwe li dijî çongê xwe dixistin, min digot, Çavino, hûn birijên, gerdeno, tu birizî. Ez berê zanim, Gulî Edûlê Mor ne bi xavê miyan e, ne bi êxliyê bergîran e, ne bi boşê devan e, ne bi tewrê nijdiyan e, ne bi bedel û qalanê qîzan e, ne jî bi kodê zêran e. Gulî Edûlê Mor bi kuştina mêran e. Min digo ya Rebî, wê çito cerd û bêregek, cengek, dakeve serî 32,000 malî milan. Ez e seba xatirî Gulî Edûlê Mor xwe biqelibînime li koma dijminan, ya ez e tê de serî xwe bidime diyarê qebrê axa kendal û gornan, ya jî ez e cerqînî lêxînim li koma dijminan. Li vegerê axtirman ez e bînim bême û rast bikime serê konê paşayê milan. Tenê bira Edûla Gulîmor li huzûrê wan qîzan bisekinê û bidê mehda kekê Se'do siwarê hetban. Hîro Rebî alemê dua min qebûl kir. Gulî Edûlê ketine herac û mezata mêran. Min rakir fîncana serbixûn ji ser sinî û tebaxa zêran, min rakir barê cerd û bêregê tirk û gêsan sebe xatirê qîza paşayê milan. Ma ne bi ser min de bû lîlîna zilxitan, kurîniya heropçiyan, gurmîna defan, ez bûme nîşana pêçiyê qîzik û bûkan û keçan, gişkiyan pêçiyê xwe dirêj dikirin digo, Vayê hanê kurê Evdoyê Şerqî seba xatirê Gulî Edûlê Mor rakir fîncana serbixûn ji ser sinî û tebaxa zêran. Ez hîro roja sisiyan e daketime erdî berrî. Navî min li alem û dinyayê gişkî belav bû ku kurê Evdoyê Şerqî sebe qîza paşayê Milan rakir barê cerd û bêregê tirk û gêzan. De ez e çito berî xwe bidime mal û xwediyan bira? Êna wê çaxê yek ji beg û serdarê milan wê rakê li şûna min fîncana bi xwîn, wê pêşîra xwe bide cerd û bêregê tirk û gêsan. Eger Xwedê kir û cerqînê lê xist li cerd û bêregê tirk û gêsan, li vegerê wê werê bi şora paşayê milan destî xwe bavê Gulî Edûlê Mor û wê bavê binaniya konekî mezinî dibêxan. Qey zihar ez jî wê çaxê li hewa dinyayê sax bim û li sirega çiyayê Şengalê li koz û perda Gulî Mor bidime temaşan. Êne wê çaxê wê ji min re bibe kuleke giran. Ez e bavê me binaniya parsiyan pê serî xwe bidime diyarê qebrê axa kendal û gornan. Sadûn, Bravo bira ez wê rojê nebînim. Sadûn bêdeng ma. Dewrêş Doman digot, Ez ji te re yeke din jî bibêjim. Ez nikam serî xwe bidime xewa şevan. Berê li mal û xwediyan, êvarê li şeva nîvê şevê, li gêdûka bayê xerbî li ser textê çarnig, ji dalxa qîza paşayê milan min nikaribû serî xwe bida xewa şevan. Min kela di hindirî xwe de lê dikirin, bi hezaran dişeetandin, min li vî dilê xwe nedidî çare û mikûn û derman. Ez di nîvî şevê de derdiketime binaniya konê bavê xwe yî mezinî dibê xan, min hedban vedikir, min xwe davête ser piştê. Ez dadiketime sirega çiyayê Şengalê, min xwe davête ber perc û zinarê çiyan. Konê paşayê milan ji min ve dibû xewan. Wê çaxê dilî min çîçkî rehet dibû. Min serî xwe dida ser kevirê çolan, li şûna yastiqê dê û bavan, hetanî êrkana sibê. Ez radiketim li çola Xirexalî, li ser çiyayê Şengalê, li nêv zinar û kevirê çolan. Hîro roja çendan e dîsa ez daketime erdî berrî. Êvarê heval di kêlekê min de peya dibin, hefsaran davêne zendan, li serî xwe digerînin kurkê hewran, teve eba dirûzan, li kêlekê min serî xwe didine xewa şevan. Ez tenê dibime hesabdarê stêrkan, qelî vi dilî xwe yî malşewitî nabînim çare û mikûn û dermanan. Car caran Çavê min qurs dibin. Hema dilê min payî ye. Di xewa şevan de bi ser min de disekinê Edûla Axê, serfiraza 32,000 malî milan. Taceke li sêrî, zêrê sor e. Yapraxê tacê zêrê bi qulp pê de berdane. Xelas kirine morê cênigan, silavê didine kenara lêvan. Eniya xwe kale gewre, li tertîba gobega hîva li çardan e. Birî û bijange qemer in, biskê bi rewan şekirine bûne kevane, xwe dane ser henarê riyan e. Henarê riyan e sor in li tertîba sêva gulanê, derazê zer û sor ketinêkê, dibine xewane. Pozî teyrî ne, lê ve qeytanî ne, dirane hûr in li tertîba hebê pirinca Qerecdaxê li êtega çiyan e. Qirike zirav e, deq lê kutan e, lê hêşin dikine li tertîba sayikî li navbera du ewran e. Bi nav kela kemberan, kêleka hemêliyan, bi bejna sewayan, bi newqa helaliyan, bi topikê xilxalan, bi zendê bazinê tîlkarî. Di desta çoganekî zêrîn ve diweşîne pozî qonderan di tertîba zabit û êrkan herbeke serî gemiyan. Ez radibime serî hêlan û piyan, ez balê xwe didimêkê Edûla Axê bi ser min de sekinî. Ez destî xwe davême gulî mor, bi ser xwe de xar dikim, ez devî xwe davême binaniya guharê Heyderî, jê tê bîna henê wexma qurnefîlan. Ez vê re çavê xwe radikim ji xewa şevan, ez balê xwe didimêkê, li dora min tê dengê bûm û kundê çolan. Hilm û hilkana bayê xerbî tê li erdî berrî, li şargê bi guman, li şeva nîvê şevan. Ya destê xwe davême ser qebza lezgan dikim di gerdenî xwe de lêxînim vî dilî xwe yî malşewitî derxînim û çekime çolan lê ez hey dikim xwe dibêm dilo derd vê keto raweste bi dûr keve ji pêtega vala belkî tu Edûlê bibînî û dîndara gulî mor bi te re nerê diyarê qebrê axa kendal û gornan. Bravo. Tu hevalan berî xwe bidine mal û xwediyan, min bi tenê berdin li erdî berrî, şargê bigiman. Tu here rûne li dîndara bavê kal û diya pîr, Evdî Milhum û Eyşa Welê, her du kokimê manî li ber dîwaran. Ez naxwazim wê miriniya bi taya salê, bi xelaya Nisêbînê, bi kula şevereşê, bi sanciya şivanan, naxwazim Li gulîşkê merzelê akinciyan serî xwe bidime diyarê qebrê axa kendal û gornan. Miriniyake min hebê bira li erdî berfî bê. Bi lîlîniya zilxitan, bi kurîniya hiropçiyan, bi cerqîniya darê begariyan, bi şîngîniya şûran, bi gurrîniya hewêzê çavkildayî bê. Xwîna min e sor bira birjê li erdî berrî. Temiriya min e mor bigerê li mitê gewrik û belana erdê berî, goştê laşê min herê werê li qatê ezmanê heftan di dest teyr û tî colan de. Ew pir ji min re çêtir e ji miriniya nav ciyan. Bravo! Midobekê rakirî barê cerd û bêregê tirk û gêsan, eger barê 40 Îbramê Begdilî kekê Eyşo padîşahê tirkan bi bîra xeyê be, ez ê xwe li ser sêrî berdimêkê. Bira çûna min hebe vegera min tune bê li mal û xwediyan seba xatirê qîza paşayê milan. Eger barê Kose Weys bi arê Nêmrûd bê li bajarê Rihaya Xopan ez ê xwe bavême nav arê daran seba xatirê qîza paşayê milan bira çûna min hebê vegera min tune bê li mal û xwediyan. Eger barê Eyûbê Mistefa Kekê Cozan, padîşahê xortan, bi şerpê cin û pêriyan bê, ez ê xwe biqelibînime li koma cin û pêriyan bira çûna me hebê vegera min tune bê li mal û xwediyan. Eger barê Eferê Gêsî, kekê Otman, bi pêlên behra Emerîkan bê, ez ê xwe çekime nêv wan pêlan bira ez têkevime devî maşiyan û hûtan. Vegera min li mal û xwediyan tune. Hema ji gavê din û vir de ez balê xwe didime girîhanê tiştek li ser dixewinê. Ez çiqa lê dinêrime ez nizanim çi ye. Rica min ji te hê, hele ji min re binêr çi dixewinê li ser wî girî vê sibê. De bravo, madema ku wanî, got Sadûn, meş em herine cem hevalan. Ku ille dixwazî zanibî ez ê herim wê derê binêrim.